Em ê niha behsa kê bikin? Behsa Ne'manê Hec Yusufê Gunreş bikin. Yanî navê wî wisa ye. Heta tu ji me re nebêjî mala Gunreşan kesek wan nas nake yanî ne ku min nav li wan kiriye. Binemaleke naskiriye. Maleke malbateke mezin e li Amûdê malbata Gunreşan jê re dibêjin yanî ev leqeb li wan kirine. Ne'man hem nivîskar e hem helbestvan e hem jî parçeyên dîrokî yên navçeya xwe diparêze. Çi kiriye? Jêrzemîna mala xwe kiriye mozexane, kiriye methef, tê de wan parçeyên dîrokî kom dike. Ji Rûdawê re dibêje ew mozexaneya xwe di wir de perçeyên bajarê xwe yên herêma xwe tîne cem hev, diparêze ji bo ku ne kesek bidize bibe, ne kesek bifiroşe û dibêje ev milk û malê Bav û kalên me ne, dîroka me ye, cem xwe diparêze. Li gorî Ne'man temenê hinek parçeyên dîrokî di mozexaneya wî de hene, temenê wan bêhtirî 100 sal in. Lê dibêje ez hinekî dilgiran im, aciz im ku xelk parçeyên bi vî awahî giranbiha difiroşin û naparêzin. Navê min Ne'manê Hec Husê Gulreş e ji bajarê Amûdê. Ez nivîskar im jî. Ez helbestê dinivîsînim. Ez di warê şerê Cezîrî de jî gelekî ez kar dikim. Ev cê îro cî warê ku îro tu hatiye hevpeyvînê tê mir dike. Ew ya bi rastî ev alevana berî ku em yanî xaniyê xwe ava bikin min civandibûn, pirrê wan min civandibûn. Piştî ku me xanî wek dibê me kir çemento ev qebohan binzemîn bi kurdî jêr dibêjin. Me kir mozexana kûlo berbiçav me got ev alavê ku me civandine wek dibê bêhna dîrokê yî, bêhna keda bav û kalayî a diyê me ne ku jiyana xwe bi van alava pê berdewam dikirin. Ev mozexane bi rastî alav tedî dîroka wan gelekî kevn in. Zêdî sedê salan e hinek jê wek alavê kevir evana ji xwe dîroka wan gelekî kevn e. Bi alavin ê gogihîn meselen ê mey malê ne ê gog berê sifir tedî nihas bi kurdî jê dibê sifir ê wek dibê beroş, sîtil hîn sîtla diya min î a ku qelî tê çêdikir hîn bal li cem me yî. Ev alavana yanî me giş civandin li vê de û wek dibê em ê me ez gelkî kêfxweş im ku dema ku me ev alavana parastin û ez gelkî bi dilgiran im ji ber ku miletê me guh neda van alavê bav û kala û dayîka ev alavana firotin difirotin bi taybetî nihas yanî em jî bi kurdî jêr dibê sifir ev nihas difirotin bi firinga biparêzin em ê wan deynin ji bo wek dibê cîlê nifşê nuh dizanibe ku evana bav û kalê me di riya van alava de jiyana wan berdewam dibû wek dibên hal vê de mesel misîn misîn di çend qonaxa derbas bû di destpêkê sifir piştî sifir nihas bû nihas tedî buha bû yanî bû bû tûtya dûra bû eva di du celeb hene du newa yanî misîn ew misînê ew ê wek kûp jêr dibêjin ewaya dibê ji Mûsilê dihatin ev ê di ji Mêrdînê dihatin ev ê misînê di ê tûtya li vê de çêdikirin dûra ca bû lek bilastîk yanî hemû tişt wek li vê de niha li vê de ev hawin ev di çar pênc qonaxa derbas bûyî yek jê ew hawinê kevirî eweya wek dibê ê dema hîn alavê wan ji kevira bûn dûra ca bûn bû sifir nihas dûra bû text û niha ja bû ji bilastîk ji lekê. Li gor demê her tişt hat guhertin alav îro ro alav pirê wan bûne qizêz, pirê wan bûne lek. Kolanên me vala bûn, nema deng ji gêncên me tê. Xwişk û dayik dest li ber rû mane tenê. Kul û derdan dikêşin her gav û dem.